Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM di xelekek nû de ji koşeya peyvên ristî, em ê hinek peyvên ristî ji helbestvan Ciwan Nebî re bixwînin ji pirtûka wî ya nuh weke guleyekî ku te nekuje. Hemî bajarên welatê xwe nas dikim nuha. Hemî navçeyan, hemî gundan, miştenûrê weke mînakekî ger bi min re li servîsê siwar bibe, ez ê kirya wê bidim. Em heval in nuha, xwîşk û bira ne. Hemî bajarên welatên min digirîn nuha. Hemî navçe, hemî gund, Kobanê weke mînakekî serê xwe daniye ser hembêza Qamişlo û bi destmala xwe hêsrên Şingalê zuha dike. Bi tirs li rêza nûçeyan dinêrim. Weke ku zarokek be ji destên diya xwe bireve kolaneke tejih kemyon derbas bike, rêza nûçeyan radihêje şehîdên welatê min û ber bi aliyê din yê TV'yê de diçe. Ma buhişt li wir e? Rêza nûçeyan nexşeya welatekî birîndar li wê Tilkoçer di dilê min re derbas dibe niha. Ez jî Tilkoçer derbas dikim. Hevalên xwe yên ji Tilkoçer xwarin, govend, sixêfên wan jî. Ez digirîm çi min bêriya Tilkoçer kiriye. Silav bikim goristana li çepî xwe berî ku derbas bibim. Ne ji dilê xwe biçim kar Çi şil e axa Tilkoçer Ji ewrên wê bêhna xwînê tê. Carina hest di bin rêza nûçeyan ji TV'yê dikeve. Odeya min dibe goristanek weke welatê min. Bi ser min de dikevin bajar li wê odeya min dibe zindanek. Har, tarî, qiyamet. Dîwar bi dîwar diçim li Husên Îso digerim. Silavên zarokan nagihînim wî. Ne jî diyariyên destmal ez li xwe digerim. Li welatê xwe. Ez dimirim ji serma.